Belê temaşevanên hêja em derbasî Moskow dibin. Doktor Xoşevî Mela Brahîm çavdêrê siyasî mêvanê min e. Em dê aloziya ev metirsiya ku niha di navbeyna Rûsya û welatên Rojava de li ser Ukrayna pêk hatî qise bikin. Dem baş kekê Xoşevî. Kekê Xoşevî alozî gelek berfereh. NATO serbazên xwe rê kirine, çekek zêde derbasî nav Ukrayna bûye. Li aliyê din Rûsya çek û serbaz rê kirine Belarûs. Rewş gelek aloz, tu çawa dinirxînî vê rewşê? Belê. Xwe bi şekilekî giştî eger mirov lê binêrêt rast e barûdox barûdoxekî şerî hatiye çêkirinê. Yanî tirs heye ku şer çêbîtin li Ukrayna bi taybetî li wêrê ku ser supaya Rûsya li ser sinor cî gir kiriye wekî te gotî li Belarûsya nardine were supake hemû 200 kîlometre ka li Kîev dûr e eger li Belarûsya hesab bike heta yanî paytextê Ukrayna ve dûr e. Ev e bi şekilek giştî bes çend boçûn hene li ser vê aya şer dê bî nabî kay kî bi çi şêweyê bi çi cûre dê bîtin xwe te dît Lavrov got em şer naxwazîn û hêviya şerê danîne bes alekî dî de supaya wan li dewrûberê Ukrayna cîgir kiriye. Ew navça ku şer tê de heye Donbasê li wêrê nêzîke li wir û hindek dibêjin nav hundir wir jî de heye. Evel alekê piştî hingî Serokkomarê Ukrayna jî dibêjîtin şer çê nabîtin û tirs û wehşet û nabê xelkê xwe tûşê wan gir û girifta. Çunke evel ev barûdoxe ne tenê tesîr li psîkologî û rewanî û barûdoxê aborî û jiyana xelkî diketin û xelk li tirsê de dijîtin. Ev tiştekî rastiye waqiyetek e. Bes ka pirs ev e aya şerek mezin diçê bît her wekî min gotî Serokkomarê Ukrayna dibêjîtin şer nabîtin her bo tirsandina me ye û bo hindê ku em li rêkeftina zêdetir îmtiyaza bideyne Rûsye. Wek din Pûtîn Pûtîn û Lavrov dibên ke em tiştê meztir li vê dixwazîn û ku Doktor niha Doktor Sergey Lavrov destnîşan kir. Her wiha Rûsya dibêje berjewendiyên xwe em paş ve gav navêjin. Amerîka jî dibêje em ji berjewendiyên xwe gav paş ve navêjin. NATO jî vê yekê dibêje. Gelo ev yek dikarê bigihe Vê senaryoya herî xerab şerek rû bide tu çawa dixwînî rewşê? Xwe tirs li vê heye. Îro meselen Bidenê telefon bo Zelenskî Serokkomarê Ukrayna kiriye û gotiye gotiye îhtimal heye ku şer bête kirinê li alê yanî hicûm hêreş bête ser Kîyê. Bes ana press konferansa Zelenskî nîşê da ew ê digote ne tirs çênabî to ew şer çênabî şerê mezin û her bo tirsandina me ye û mesela yek li delîl û îspatatê wan ev ne ke wekî pisporê tupayî dibêjin yanî amadegiya dirust bû wê şerê mezin nehatiye kirinê eger şer bête kirinê gereke xistexane li wir hebin nexweşxane hebin Li piştî wî şêweyê cûrê şerkirinê bo şerekê mezin bête hat bête hazirkirinê xelkê beşdar li wê şerê de debî kesa zor bin. Ew vê delayla netînîtin ke ba sebebetê ke di sala çûyîş de her tirs ser me hebûye her hereşa û hêreş hebûne û ji ber hindê şer çênabîtin. Bes alekî dîna wekî te gotê xerib rast e alîkariya supayî diketin çek çekê zêdetir tinê te Ukrayna alîkarî diket. Bes xwe rastîş mesela pisporekê Rûsiyê Novaya Gazeta ye ew dibêjîtin eger şer biba dibên zistanê nabî şer bibîtin û li ber hindê teknolojiya eva supayî makîne û supayê debaba û tank û ewe nikarin ku wextê zistanê de rêkê herî de biçin û çaverê hindê dikin ku wextê erd bête bastinê piştîngî şer dikin. Bes ew dibê cengê cihaniyê şerê cihaniyê Doktor Doktor Xoşevî niha mijarek heye mijarek heye raya giştî her vê fikrê dike. Niha Rûsya li aliyê din Amerîka, NATO, welatên Rojava, welatên herî xwedî ezmûn, welatên zilhêz ê ku herdem dibêjin ku diyalog ji war e, bijardeya yekem e, bo çi di mijara Ukrayna de? Mijara diyalogê nayê pêş, mijara aloziyê tê pêş, mijara gef û metirsiyan tê pêş. Xwendina te li ser wê rewşê çi ye? Diyar e wekî diyar e ku ev problemê mabeyna Rûsya û Ukrayna li alekê de piştî Rûsya û Xerbî ke piştî 2014 abloqa aborî li ser Rûsya hatiye dananê û aboriya Rûsya rûbirûyî Hindek kêşet aborî û geşenekirinê bûye. Ev yek li wan muşkilê mezin ê wan in û layê dî ji ber Rûsya her wekî hin bînin behsê hatina NATO, hereşe û tirs û paş Rûsya bi xwe problemên navxwe jî dayê tey. Yê dî yê problemê diyên yê muşkilê diyên ku mabeyna sinorî li mabeyna Rûsya û Ukrayna de hene misan kêşa Donbasa û Krîme ke Bûye beşek Donbass ta radeyekê bas kirîn ke fermî bûye beşek li Rûsya û herdem wextê zistanê çaxa zistanê de Ukrayna ava kanalek ke hatiye çêkirinê li Ukrayna bo Krîm wextê xwe çaxa xwe vê avê digirîtin. Bo Rûsya ev metirsiyet hatiye pêş. Rûsya li alekê de dibêjîtin ku em bê hindê ku eger beşê şerqiyê Ukrayna nekevte ser Rûsya de me tuana hindê nabîtin ku em van kêşane mişkilane çê bikin. Bizil vana mesela mişkila înşiqaqa kinîsa Ortodoksa hey dest bi ser de girtina darayî û samanê Rûsya û Ukrayna li her du welata de heye. Ava Kerçînsk tevî dema beyna Rûsya û Ukrayna de wir jî Rûsya pirdek çêkiriye ke Îmkaniyeta hindê derfeta hatûçûyê ya berdem Ukrayna ew kirê kêm kirê. Doktor Xoşevî niha metirsiyek Doktor Xoşevî metirsiyek di raya giştî de peyda bûye. Ji ber ku alozî gihiştine astek wisa bilind ku NATO xwe amade kiriye, serbazên xwe rê kirine li aliyê din Rûsya manoreyên serbazî dike, serbazên xwe li welatên derdor bi cih kirine, ger di demekî nêzîk de diyalogê ev mijar neyê çareserkirin, dibêjin ku ev alozî dikarê bandorek gelek xerab li cîhanê bike, ger şer bi xwe rû jî nede karê şerekî dîplomatîk, şerekî aborî, şerekî di hemû warên din ê teknolojiya înformatîv de rû bide. Pêşbîniyên te çi ne? Di demekî nêzîk de ev pirs çareser dibe? Tu çawa fikir dike? Xwe rast e te gotê heme rastiyek e pêş çavê me hemiyan e. Bes ya herî dilxweşker ew e ke nûke dûnê nêzîkî çar saeta zêdetir nûênerê Pûtîn û ê Zelenskî û gel Fransa û Alman Ketbênê gotûgoyê Normand li wê re hatine kirinê ta radeyekê nûnerê Pûtîn û ê Zelenskî got gereke ev gotûgo û danûstandina berdewam bin û êdî ev heta radeyekê ew cihê dilxweşkeriyê ku bi barûdoxe yanî ew ê hêwir bête kirinê û şer dûr kevîtin li wan li vê herêmê de. Ev e wekî diyar e pê ve diyar e. Wek dinîş ke her du la her behsê aştî û rêka çareseriya dîplomatî û astekî fermî de dikin. We pê diçîtin ku ez dibêjim ku ev kêşe probleme bête helkirinê bes tirsa Ukraynê li ewel hindê ye ku dibêjîtin îhtimala bo me problemê mişkilê navxweyî de bêne dirustkirinê yê herêmî meselen şer dubare li mabeyna Donbas û ew du komarê lê qetiyayê ku li Ukrayna ve qetiyan li wir şerege çêbîten yan li başûrê Ukrayna de gel ser kêşa Krîm de ev kêşe bêne çareserkirin. Bas ez bêm eger eger her hemû le bixwazin yanî Wekî diyar e ku guftûgo ji hatine kirinê ku Macron hatiye ser xetê û telefon ji Pûtîn re kiriye û we pê tiştin ku şer bawer nakim bête şerekî mezin bête rûdanê çunke Rûsya bi xwe ji mesela sayt û cerîdê nîzîk li hikûmetê nivîsin ke dibêjin me şerê şerekî mezin me nayê kirinê çunke gereke li nahiya supayî ve aborî ve Rûsya amade bît bo şere. Belê. Rûsya Ukrayna zêdetir li 244 hezar serbaz hene yanî wek Ukrayna wekî Ukrayna berê ya 2014 niye. Ev rastiyeke ke Rûsya dizanî te. 9000 xwebexş hene amade ne şer bikin. Eger heta bêjin Rûsya serî çikevîtin li wê serkeftinê de mumkin e bizava partîzanî û şerê navxweyî de dirust bît û ew dê bîte xesareteke geleka mezin hem nahiya supayê ve hem aborî jî aborî jî her wekî hûn zanin abloqeya aborî dê kevîte ser Rûsya û wez'ê aborîya Rûsya dê hêj gelek xirabtir bîte. Belê spasiya te dikim. Belê. Belê spasiya te dikim Doktor Xoşevî. Mala Ibrahîm çavdêrê siyasî ji Moskow tu mêvanê me.